Qed neza'ahu. Wasbir li nefseke ma'a. Xwedaya alemê celle we ala dibê ya eyyuhellezîne amenû gelê ehlê îmanê la tettexizul yehude wen-nesara ewliya filla û yehûdî û filla ev cihû û filla xirîstiyana nekin dost ji xwe re. Ba'duhum ewliya'u ba'dîn hinek ji wan dostê hevdû ne. Ew fille ew dostê hevdû ne. Ve men yetewellehum minkum fe innehu minhum. Kî ji we dostaniya wan kafira bike ew jî dibe ji wan. Hukimkirina bi hukmê wan, meriv bikeve nava wan keyfî, exlaqê wan, tebîetê wan, urf û adetê wan meriv bi xwe re bigire û ev yê hanê Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem digot na agirê wan hev de nebînin la tera naruhuma heta. Çunkî însanê misliman wacib e ku ji exlaqê kafira xwe dûr bike. Komara piyango ku divên mîllî mîllî pê ve danîne helal nebîye. Qumar qumar e. Qumara bi mîllîtî ne mîllîtî ferq nake. Halbukî Xwedaya alemê divê ya eyyuhellezîne amenû gelê ehlê îmanê înnemel xemru wel meysîru mesela araq wel meysîru qumar wel ezlamu ew fe'l ewkê fe'la hene wel ensabu pûtperestî wel ezlamu rîjsun min emelî şeytanî vana pîs in ji emelê şeytan in. Fectenîbûhû, xwe jê mihafeze bikin, leallekum tuflihûn ku hûn îflah bibin. Di vira hanê de, vê ayeta de, Xwedê Teala bi qet'î bi nessa Quranê sabit e heram be. Eger serê salê de hinek qumarê helal bikin, serbest bikin, bibêjin qumar leyîstin serbest e, Ew ya nihanê qanûnê Xweda qebûl nakin, wî hukmê Xwedê qebûl nakin, xwe dixin şûna Xwedê, divê ya em ji we re helal dikin, hûn xebera me bikin, bi emrê Xweda nekin. Qale qedime n-nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem el-medînete, Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem çûbû Medîna Munewwer di navekê de, ve lehum yewmani yel'ebûne fîhîma, du rojê wan hebûn tê de ji xwe re dileyîstin, eylence. Feqale ma hazanil yewman, Resûlullah got, Evane çi roj in hûn tê de dileyîzin, wekî ne millî bayram hûn ji xwe re kêf dikin tê de? Qalû, gotin. Kunna nel'emû fîhima fîl cahiliyetî, got, Ya Resûlullah wela wextê cahiliyetê ji berî Îslamê me ji xwe re bi wan wan roja dileyîst. Yek Newroz bûye, yek Mihrîcan bûye, yek ana çawa mesela Yêlbaşî ye û. Înca Resûl, feqale Resûlullahî sallallahu aleyhi we sellem, Resûlullah dibê, Înnellahe qed ebdelekum bîhima, Em hedîse dewam dikin. Xwedê Teala degirç kiriye ji we re çûna wan roja de Yewmel Edha we Yewmel Fitrî, Îda Qurbanê û Îda Remezanê. Demek ev her du rojê hanê ê kêfa misliman e van herdiyan e ne Yêlbaşî ye ne Mihrîcan û Newroz in. Di îdê kafira de însan bileyze û kêf bike û eylenme bike ev yê hanê nehî hatiye kirin. Bel we muşarekehum fî eyadihim heram, şirîkayiya Kafira merû bike di îdê wan de viya heram e. Li Ewropa yek îdik mislimana kafir ta kêf nakin. Ne îda ma Remezanê tê dikirin ne a qurbanê tê dikirin. Yanî nedikirin kêf nedikirin. Em kafirê xwe dibînin anha di Xezzayê de û vê herwehanê de em dibînin ku kafir çi mal in. Em jî rabûn hê pey wan herin. Te dî anha ku serê salê tê hinek radibin weka filla çin ewka şerjê dikin tînin şamiya Divên em têra kêf bikin. Ew ehda liğeyrîhî şey'en ya hediyetçkî bi deyek tazîmen lil yewmî ji bo hurmeta wê yê li başiyê feqed kefere ew jî vê kafir bû. Meazallah. Litteşbîhî bîhîm teşebbûhî bîhîm ji bo ku teşebaha xwe divê ez jî yek weke wan im teşbîha xwe dike bi wan ji bo wî qasî ye ha. Sebebê kafira wî ji bo ku xwe dixe weke kafira. Îhtîyaciya me tune ye ji eydê kafira. Dînê Îslamê ji me re Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam di eyd danîne, Eyda Remezanê û ema eva Qurbanê. Yê li başiya ku anha em kutlamîş dikin bi navê wîladeta Hezretî Îsa ala nebîna we aleyhîsselatu wesselam ji xwe ne ne di ewkê de ye, li gorî tarîxê fila jî ne di yê li başî de ye, Ji berî Yêlbaşiye wan ji xwe re ayne û dilmişkê nekirine wê derê. Halbûkî file bi xwe jî anha. Em dibînin destek din Yehûdiya û alîkî de dibên ew ew xaç heye ku hat ke ew elametê dalqa ne Hezretî Îsa divê Hezretî Îsa îdam kirine û kuştine. Halbûkî eqîda me misilman e ne wiha ne. Ê me em dibin Hezretî Îsa sax e li asîmana ye. Di sûreyê Mumtehîne de jî Xwedê Teala dibê Ya eyyuhellezîne amenû gelî ehlê îmanê la tettexizû eduwwî we eduwwekum ewlîyaa neyarê min û neyarê xwe nekin dost. Tilqûne îleyhim bil meweddetî hûn hezkirina xwe didin wan. Yanî hûn dibên ji bo em vê moda di bin navê modayê de ha. Halbûkî ev ê ku ser hesabê kafira misyonerê ku dixebitin welatê me de vî îşa teşwîq dikin û ketine meqamê muhîm di teşkîlatê masona de jî di ev ê fila de jî xisûsî ji bo ku însanê misliman hêdî urf û adetê û exlaqê xwe terk bike bi adetê kafira bi exlaqê kafira re here. Ji bo vî qasî hem hem wî ew ku da hem qumarê bileyze hem keve heramî Hem Iraq ji xwe ji xwe serbest dike, meazellah ku ew Iraq e ku dibe sebebê çûyîna eqil ku em tiştê qîmetli eqle Xwedê dide însanekî, însanek dibê wele ez ê kêfam çawa xwest yanî wextê ku ku Iraq vexwar her tişt ters dibe. Ew cîkî temîz ew pîs dibîne, ser cîkî nava mezbelekê ve dibê wele bîna xwe ji van dera tê. Çimkî eqil wextê ku çû însan wiha dike, qet'îyen însanê misliman gere miqate be, îmana xwe miqate be ku îmana wî ji temamê emelê wî ku ji ewilê umrê xwe heta niha kiriye teba vê de diçe. Ne millî bayramê kafira, ne evê yehûdiya, ne ê filla, ne exlaqê wan, ne tebîetê wan, çi millî pêva bin, çi millî ne pêva bin. Bi millîtiyê yanê tiştek helal nabe. Ne qumar helal dibe. Qumar qumar e. Ferqa wê tune. Çi te qarşiliqî qumar stand, çi te temama avê cîkî û ji kêr we re derket. Weke Nesredîn Xoce ya tutarsa mêrik ew avêt û haveyn avêt bû golê. Gotine Xoce çi adî? Gotê wele ez haveyn dawê mêkê belkî mast bibe mast. Vê çima? Lê vê ya tutarsa. Hew Xoce çima ew lê dibêje wele te dî belkî hema ew jî dibê ya çiqarsa sena de çiqa bilir. Misilmana dixapîne, ewladê misilmana jî ew ke kapîtalîzmê ne. Ew şans oyunlarî ku ji wan re dibên çeşîdlî ew hene evanê hanê gere însanê misilman xwe jê miqa jê dûr bike. Anha hinek dibêjin ku millî piyangoyên min re derkeve ez ê herim yardima feqîra pê bikim ya ez ê herim herim pê Çi bikim? Ez ê herim pê camiya çêkim, ez ê pê xêra bikim. Bi tiştê necis ew taqrîr tahir nabe kî. Yanê ew zehmetê wan, ew gunehê wan ji wan re dimîne û ku tu xwazî xêra bikî li gorî bixebite bi Xwedê Teala dibêje bi guneha xêr ew bikin tu xêr ji we re nayê yanê bi tiştekî heram. Bi mala heram Ji tên înca hinek ji wan întîhar dikin, hinek ji wan nizam mala wan çe telefê, hinek tên kuştin. Nizam her çawa bin ka ji xwe re înterneta binêrin ê her salê ku qazinc kirine her yekê aqîbeta wan bi şeklekî nexweş çi ye. Ev jî delîl e ku heram dawiya heramî perîşantî û rezîltiyê di dinyayê de zerar dibînin ji xeyrî ezabê axretê ha. Di dinyayê de gelek li wan diherime çe. Înca ji bo wî qasî însanê misliman ku tiştê Xuda heram kiriye gerek neke, gerek xwe jê muhafeze bike. Xudaya alemê celle we ala heqî heq bi me bide fehmkirin, mutabeata heqî bike nesîbê me, batilî jî batil bi me bide fehmkirin, ji batilê me bide dûrkirin. Hifza me û nesla me ji fitnê axir zeman û ji şerrê şeytanê cinnî û însî muha bike ya me hêviya xwe kiriye ji Xuda. Qed nezer'e.